Di nav hezarên pirtûkan de ji xwe re qurçikek girtiye û projeyeke nuh diafirîne. Di pêşengeha pirtûkan de Rona serperiştiya beşê pirtûkên zarokan dike û bi xwe birêve dibe. Rona bi vê projeyê dixwaze nameyekê bigihîne ku xwendin ne tenê ji kesê temenmezin re ye. Lê zarok jî dikarin bixwînin. Nemaze pirtûkên fêrkirina zimanê kurdî korona giraniyek daye vî beşî û gelek pirtûkên helbest û çîrokên zarokan dane hev, da ku di warê fêrkirina ziman de bi zarokan re alîkar be û hindek ji van pirtûkan jî bêtemen belav dike. Wexta ez çûbûm mekteba Amara haziriya me'redê dikirin, haziriya pirtûk pêşengeha pirtûka dikirin. Mamoste û mamoste Dilvîn û bavê min gotin tu ser beşê zaroka bisekine û çaxê kêfa min hat û min xwest ke ez ser vî tiştî bisekinim. Ji bo zarok fêrî ziman bibin û fêrî zimanê xwe bibin yanî bên ji bo pirtûka fêrî bibin. Rona ji xelkê dixwaze ku zarokên xwe bi xwe re bînin vê pêşengehê da ku fêrî çanda xwendina pirtûkan bibin. Her wiha dibêje ku piraniya xelkê zarokên xwe li ber televîzyonan û tora înternetê dihêlin. Û ev yek zirarê dike, nemaze di warê derûnî de, ji ber wilo Rona daxwaz dike ku li her malekê pirtûkxaneyeke biçûk hebe. Ez dixwazim bêjim malbatê zaroka ge zarokê xwe jî bînin meredê, bêjin bînin pêşengeha pirtûkê ji bo ew jî fêrî pirtûka bibin û zanîbin bixwînin. Divê her malekê de pirtûkxaneyek biçûk di qorzîkekê de be. Ji bo ku her mehekê kêm her mehekê pirtûkekê lê zêde bikin û wilo zarok fêrî pirtûka jî bibin. Ji ber ku di malê de yî ber çavê wan e ana wek televîzyonê ew jî ber çavê zaroka ye zarok her tim ber wê ne yanî wê wilo hez bikin wek ji tiştekî din hez dikin li malê. Rona nemûneyeke zelal e ji zaroka ku karînên wê bê sînor in. Û dikare fêrî her tiştî bibe. Lê li hemberî wê jî gelek malbat hene nikarin vê rewşê ji zarokên xwe re peyda bikin. Ew jî ji ber rewşa aborî ya ku dever tê re derbas dibe. Nirxê hin pirtûkan giran e û ne her malbat dikare pirtûkan ji zarokên xwe re peyda bike. Ekrem Salah Kurdistan 24 Qamişlo. Nivîskarê.